Ruhiyeta mirovan, ruhiyeta civakan, ruhiyeta neteweyan a xwebûnî û gerdûnî dide der. Ji ber wê em rast e gelek caran dibêjin wêje giyanê civakê ye. Xwe me bi wê dirûşmê jî kongreya xwe amade kiriye, em ê bi wê dirûşmê kongreya xwe saz bikin. Lê rast e wêje giyanê civakê ye, lê giyanekî xwedî hişekî azad, xwedî em bêjin hest û raman û dilekî azad e. Ji bo wê jî wêje di wateya gelek berfireh û kûr de ne tenê karê çend nivîskar û wêjekaran e, wêje di her hilm û heneseyeka civakeke azadîxwaz, civakeke azadîparêz.